Ji Studio Rojava TV roj baş ji we re temaşevanên me. Dewleta Tirk a dagirker bêyî ku pîvanê ji nirxên mirovî re ji zagonên navnetewî re bigire li Bakur û Rojhilatê Sûriyê saziyên mirovî, saziyên xizmetê ku sivîl tê de kar dikin, debara jiyana xwe dikin digire hedef. Jixwe ev saziyên ku tên hedef girtin jî ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve ji destpêka şoreşa Rojava ve şoreşa 19 Tîrmehê ve gel bi xwe li ser kar kiriye. Yani yek ji destkeftiyên şoreşa Rojavayê Kurdistanê ye ku di oxira wê de bi hezaran şehîd canê xwe dan, berdêlên giran hatin dayîn. Lê îro dewleta Tirk a dagirker lê pêşiya çavên her kesî van navendan ji binî ve diroxîne. Ji xwe ev zêdeyî sê rojana êrîşên dewleta Tirk a dagirker li Bakur û Rojhilatê Sûrî bi taybet kantona Firatê û kantona Cizîrê berdewam dike. Duh jî êrîşên bi balafirên bê mirov li dijî navendên xizmetê yan yên li van herêman hebûn. Bi taybet li Qamişlo û navçeya Amûdê û Kobanê êrîş zêdetir bûn. Ji xwe li hemberî van êrîşan gel li seranserî herêmê di nava çalakiyan de ne. Her wiha konên çalakiyên li dar xistine û her tim dirûşmên berxwedan jiyana biriz dikin. Ji xwe da ku em agahiyên zêdetir ji qadan werbigirin. Duh êrîş bi taybet li ku derê pêk hat, zirarên çawa çêbûn em hûrgiliyên zêde bi dest bixin. Niha ji Qamişlo nûçegihanê me Şervan Mehmûd bi me re ye. Her wiha Ehmed Omar ji Amûdê, her wiha ji Kobanê jî Nêvîn İbrahîm bi me re ye. Şervan em ji cem te dest pê bikin. Duh li seranserî herêmê êrîş hebûn, bi taybet li bajarê Qamişlo êrîş zêdetir bûn û gelek navendên xizmetê dîsa hatin hedefgirtin. Agahiyên berfereh li gel te hebin tu ji me re parve bikî. Belê Lîlav roj baş ji bo te û ji bo temaşevanên Rojava TV. Ji xwe êrîşên dewleta Tirk a dagirker yên bi riya balaferên xwe yên bê mirov li dijî herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê berdewam dike. Dewleta Tirk a dagirker ji 23 Kanûna îsal wate ji 23 vê mehê û heta îro jî di heman demê de bê navber bi awayekî dijwar êrîşên xwe li seranserî herêmê pêk tîne. Ji xwe dewleta Tirk a dagirker di van êrîşên xwe de çavkaniyên jiyanî, cihên xizmetguzerî, binesaziya herêmê hedef digire. Ji xwe dewleta Tirk a dagirker duh jî em behs bikin zêdetir li bajarê Qamişlo li kantona Cizîrê li êrîşên xwe berdewam dikir. Ji xwe dewleta Tirk duh di demijmêrên êvarî de yan ê piştî nîvro min bêjin bendek hêzên ewlekariya hundirîn li bendeke hêzên ewlekariya hundirîn wata asayîş û kampanyake avakirinê li gundê Hermêşê xwe yê li ser riya di navbera bajarê Qamişlo û bajarê Amûdê de bombebaran kir. Ji xwe li aliyekî din dewleta Tirk a dagirker do benda kontrolê ya hêzên ewlekariya hundirîn li aliyê li gundê Nemetliyê yan jî benda Nemetliyê ku tê naskirin ew ji dever jî ji aliyê balaferên bê mirov yên dewleta Tirk a dagirker ve hate bombebarankirin. Ji xwe dewleta Tirk di hemwextî wê de jî bi awayekî dijwar bi riya balaferên xwe yên bê mirov ve di wan kêliyan de di hemwextî êrîşên ku li her deverê pêk dihat li bajarê Qamişlo û gundewarên wê duh ji xwe riya Hîzama Bakur yan jî Hîzama Şemal ku tê Şemaliya ku tê naskirin bi awayekî bê serûber ew dever jî dihate bombebarankirin û hedefgirtin. Ji xwe dewleta Tirk a dagirker di van tevahî hedefgirtinên xwe de yê ku duh pêk hatî bendên kontrolê yên hêzên ewlekariya hundirîn li bajarê Qamişlo bi taybet em behs bikin lê benda Nemetiyê bombebaran kir hedef digirt. Cihê binesazî jêrxaneya herêmê hedef digirt. Ji xwe li aliyekî din li gundê Girbawî jî li gundê Girbawî jî şîrketeke yan jî kargeha savaran ew dever jî ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve hate hedefgirtin. Ji xwe dewleta Tirk a dagirker êrîşên xwe bê navber seranserî herêmê û bajarên din jî li kantona Cizîrê pêk danî. Di nav de jî derdora depoyên dexlûdanan li gundê li gundê Girê Ziyaretê Çolî yê li Rojavayî. Bajarê Gêrkêlegê jî di heman demê de ew dever bombebaran kir, hedef girt. Di van êrîşên giştî jî em bêjin yê ku pêk de hatin ji xwe duh dewleta Tirk di nava du demijmêran li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê 10 bendên hêzên ewlekariya hundirîn li Qamişlo, Kobanî û bajarê Amûdê jî di heman demê de hedef girt. Ji xwe êrîşên dewleta Tirk a dagirker bi awayekî dijwar, bi rengekî hovane bê ku zagonê navneteweyî nas bike, bê ku yanî gelek aliyan di van êrîşên xwe de sînoran jî derbas dike, lê dewleta Tirk a dagirker êrîşên xwe bi berdewamî bê rawestandin bi riya balaferên xwe pêk tîne. Ji xwe ev êrîş di demekê de ku pêk tên jî em dizanin li tevahî cîhanê xelkên ola xiristiyanî bi taybet alema îslamî amadekariyê xwe dikin da ku sala nû pêşwazî kin, sala 2024an bi hêviyên nû, bi hêviyên aştiyê li seranserî cîhanê. Xelkên deverê jî ji xwe di heman demê de xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê di nava wan amadekariya de bûn lê belê di heman demê de jî dewleta Tirk êrîşên xwe pêk tîne. Ji xwe dewleta Tirk a dagirker ev êrîş di demekê de ku pêk tîne bi armanca koçberkirinê û bi armanca planên dagirkirina Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji xwe ev êrîş dide destpêkirin. Bi taybet jî ji jêrxaneyên bi hedefgirtina jêrxane binesaziya herêmê jî dixwaze pêla koçberiyê li herêmê derxe pêş. Lê belê heger hevalê min î kamîrevan min re alîkar be, ji xwe ev jî dîmenên bi awayekî zindî ne, bi awayekî rasterast li vê deverê ji xwe wekî hûn dibînin tevgera bajar, tevgera xelkê herêmê bi berdewam dike. Ji xwe tevî her rewşê jî xelkên herêmê bi taybet jî em behs bikin xelkê bajarê Qamişlo li malê xwe ne, li ser erda xwe ne. Ew jî di gelek hevpevînê ku me bi wan re kir di nava va çend rojên êrîşan de jî diyar kirin ku dewleta Tirk a dagirker dê ti carî bi van êrîşên xwe vîna wan naşkîne. Ew ê li ser mal û milkê xwe bin, ew ê li ser axa xwe bin û ji bo parastina axa xwe ji êrîşên dagirkeriyê ew ê li ser piya bin, ew ê di nava çalakiyan de bin. Belê ji xwe min pirsiya li hember van êrîşên hovane ku ev zêdeyî çar roj in tên. Li gorî ku hûn dişopînin jî xelk çi helwestê nîşan dide, çi çi peyamê çi peyaman biriz dikin? Ji xwe wekî min behs kir yanî ev di nava van çar rojan de xelkê Qamişlo ez behs dikim taybet di nava çalakiyan de ne ji xwe li nava qadanê banga tevahî aliya dikin ku ji ji banga wan ji hêzên navneteweyî zêdetir ew xwedî li axa xwe derkevin ew ê bi xwe jî mala mal û milkên xwe axa xwe ji dagirkeriyê biparêzin ew ê li xwedî li tekoşîna şehîdên xwe derkevin ew ê xwedî li şoreşa xwe û destkeftiyên şoreşa Rojava şoreşa 19 Tîrmehê derkevin û ew ê bi hev re bi hevgirtina xwe wekî tevahî pêkhateyên herêmê Kurd, Ereb, Suryan, Ermen, Çerkez, Turkmen û her wekî din jî ew ê li hemberî van êrîşan bi rihekî seferberiyê, bi rihê şerê gelê şoreşgerî, bi rihê paradîgma Rêber Abdullah Ocalan ew ê li ber xwe bidin û ew ê li ser piya bin. Ji xwe çalakiyên bê navber jî li seranserî herêmê meş li tên lidarxistin, xelk bi coş, bi heyecan tevlî van meşa dibin û li hemberî dagirkeriyê bersivdayîna nîşan didin. Ji xwe em dizanin duh li merasîmê her şeş şehîdên komkujiya çapxaneya Sîmav ya ku dewleta Tirk a dagirker ew dever jî hedef girtibû, xelkên herêmê duh bi tevlîbûna bi hezaran me her şeş şehîdên xwe oxir kirin. Di bin sloganên şehîd namirin bi helwesteke bi hêz şehîdê xwe oxir kirin û ew diyar kirin ku ew ê li ser mal û milkê xwe bin û ew ê dev ji axa xwe bernedin. Belê gelek spas nûçegihanê me ji Qamişlo Şervan Mehmûd bi me re bû em spasiya te dikin. Ji xwe temaşevanên me wek em zanin ev sê roj in êrîşên dewleta Tirk a dagirker li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet bajarê Qamişlo, navçeya Amûdê û kantona Firatê bi taybet bajarê Kobanê êrîş bi balafirên şer li van herêman zêde bûye. Ji xwe duh bi taybet ez bêjim di nava du saetan de tenê 10 xalên hêzên. ewlekariya hundirîn hatin hedefgirtin. Di di du rojên destpêkê de dewleta Tirk a dagirker ji xwe rasterast navendên xizmetê hedef girt. Piştî wan di nav de di nav hedefgirtina navendên xizmetê cihên ku sivîl lê jiyan dikin dest bi hedefgirtina xalên ango nuqteyên hêzên hikûmeta biborînin hêzên ewlekariya asayîşê kirin ku ev hêz ew jî zarokên vî gelî ne parastina bajar dikin, parastina xaka xwe gelê xwe dikin. Belê temaşevanên me duh li Kobanê jî êrîş bi dijwarî li dijî Kobanê hebû. Em ê berê xwe bidin Kobanê ji wê derê nûçegihana me Nîvîn Îbrahîm bi me re amade ye. Belê Nîvîn roj baş te re dest pê kê. Duh li Kobanê çi qewimî? Êrîşek çawa li dijî Kobanê pêk hat? Zirarên ku çêbûn? Her wiha rewş li bajêr bi çi awayî ye? Kerem bike. Belê roj baş Lîla Fişte û temaşevanên Rojava TV re. Ji xwe berdewamkirina êrîşên dewleta Tirk ya dagirker li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê berdewam e, di nav de jî Kobanê. Ji xwe ez dixwazim di roja destpêkê de dest pê bikim. Êrîşên li ser Kobanê di roja destpêkê de 25 Kanûnê de di serê sibehê de ji xwe dewleta Tirk ya dagirker di 25 Kanûnê de gelek cihên xizmetguzarî, jiyanî û ewlekarî ta niha kirine hedef ji xwe re. Ji xwe hedefgirtin ji roja 25 Kanûnê de gelek binesaziyên Kobanê kirin armanca xwe. Yek jî nexweşxaneya Heyva Sor a Kurd Miştenûr kir hedef ku ev nexweşxane xizmeta tendirûstiyê ji gel re bê pere pêşkêş dikir. Lê belê ev nexweşxane rojane derdora 300 ta 400 kes berê xwe didayê û gelek beşên xwe jî hebûn. Beşê yek jê beşên zarokan, jinan, alîkariya psîkolojî, nexweşiyên acîl û kesên nexweşiyên şekir bi wan re û gelek beşên xwe jî hebûn. Ev nexweşxane bi dijwarî hat topbarankirin. Ji xwe niha tam rûxayê û ji xizmetê derketiye. Kesên ku berê xwe didan wê nexweşxaneyê bi rastî niha astengiyan dibînin, bi taybet kesên nexweşiya şekir bi wan re ji ber ku berê xwe didan wê nexweşxaneyê û bê pere ev nexweşxane dikete xizmeta gel. Kesên nexweşiyên şekir bi wan re niha astengiyan dibînin ji ber ku ev nexweşxane tam ji xizmetê derketiye. Her wiha cihên ku hatinî hedefgirtin cihên xizmetguzarî û cihên jiyanî bûn kesên ku debara jiyana xwe pê dikirin. Ji xwe cihê temîrkirina erebeyan jî 25 Kanûnê hat hedefgirtin û şîrketa Ehmed Temir a taybet a avahiyan hat hedefgirtin û Em bêjin cihekî din jî ê hemwelatiyan bû, kargeheke êmê mirîşkan ew jî hat hedefgirtin ku dikeve ser riya Heleb rojhilatê bajarê Kobanê. Ji xwe duh jî heft noqteyên hêzên ewlekariya hundirîn hatin hedefgirtin ku dikevin Rojava, Rojhilat û Deriyê Rojhilat û Rojava û Başûrê Kobanê bi temamî em bêjin heft nuqteyên hêzên ewlekariya hundirîn derdora bajêr û dervayî bajarê Kobanê hatin hedefgirtin. Ji xwe girêdayî êrişên li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî û li ser Kobanê jî hîro rêzeçalakî jî ji bo şermezarkirina van êrişan jî hene. Ji xwe bertek û helwesta gel jî ew e, tenê soza wan ew e bi mal û milkên xwe, erdên xwe ve girêdayî ne û soza têkoşîn û berdewamkirina bi girêdana bi erd ser mal û milkên xwe bin. Ti carî erdên xwe bernadin, bajarê xwe bernadin ser kar û xebatê kar û xebatên xwe ne. Belê Nêvîn ez vê yekê jî te bipirsim. Niha duh piştî êrişên ku pêk hatin, piştî danê nêvro êrişên dijwar li dijî Kobanê û gundewarên wê pêk hatin. Îro rewşa gel bi çi rengî ye? Li bajêr rewş çawa ye? Ji xwe di danê êvarê de êrişên li ser Kobanê hatin kirin. Noqteyên hêzên ewlekariya hundirîn yên kontrolê hatin hedefgirtin, heft noqte hatin hedefgirtin. Di danê êvarê de bû. Ji xwe gel niha her kes li ser karê xwe ye, her kes jiyana xwe normal didomînê, bi axa xwe ve girêdayî ne. Ji bo şermezarkirina êrişan jî hîro rêzeçalakiyê hene. Meş hene, konên çalakiyê hene li em bên navçeyan li Kobanê bi xwe jî û erd xelk biborînin xelk li ser kar û xebatê xebatê. Belê gelek spas nûçegihana me ji Kobanê Nêvîn Îbrahîm te bi me re bû. Belê temaşevanên me wekî ku me ji peyamnêrên xwe jî girt, duh êrîşên dewleta Tirk a dagirker li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet kantona Cizîrê bajarê Qamişlo bi taybet her wiha bajarê Kobanê bi awayekî dijwar berdewam dikir. Jixwe ev cihên ku tên hedefgirtin jî cihên sivîlan e. Navendên ku sivîl tê de kar dikin debara debara jiyana xwe dikin. Dewleta Tirk a dagirker raste rast bêyî ku rêzê ji pîvanên navnetewî re bigire cihên bulxir, cihên nexweşxaneyan, xalên tenduristiyê, Nuqteyên hêzên ewlekariyê ku parastina gel û xakê dikin rasterast van dike hedef. Ji xwe ji bilî êrîşên li dijî kantona Cizîrê û kantona Firatê li Şehbayê jî gundewarên Şehbayê û gundewarên Efrînê jî ji aliyê dewleta Tirk û çeteyên wê ve bi topan duh hate bombebarankirin. Duh zêdeyî ango nêzî 19 navend li kantona Şehbayê û gundewarên navçeya Şera û Şêrewa êrîş li dijî van deveran pêk hatin. Ji xwe li kantona Şehbayê bi hezaran koçberên Efrîniyên ku bi darê zorê ji Efrînê hatine koçberkirin û li wê derê jiyan dikin li ber xwe didin ta ku rojekê vegerin warê xwe Efrîn. Lê tevî vê yekê jî tevî ewqas ku zehmetî derba bi zehmetî jiyan dikin û li ber xwe didin jî dewleta Tirk a dagirker her carê êrîşên xwe li dijî Şehbayê berdewam dike, bi dijwarî êrîşî wê deveran dike, êrîşî koçberan dike. Her wiha ji xwe alîkê vê jî hikûmeta Şamê ji pênc salan ve ji çaxa ku koçberên Efrînî ji Şehbayê derketine û heya niha Dorpêç li dijî wan berdewam dike, rê li pêşiya her tiştî digire û ji xwe jî îşte wek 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 me gotiye dewleta Tirk a dagirker êrîşî van navendan dike. Belê temaşevanên me ji xwe li hemberî van êrîşên ku tê kirin êrîşên berî vê bi sê rojan heta ku êrîşên Pêncê Cotmehê jî ku li dijî Bakur Rojhilatê Sûriyê hatin hedefgirtin ku di encamê de 47 sivîl jiyana biborînin jiyana xwe ji dest dan. Tê de 106 navendên xizmetê dîsa hatibûn hedefgirtin. Lê dîsa jî civaka navnetewî Heta hikûmeta Şamê li hemberî vê yekê bêdeng bû, heya niha jî bêdengiya wê berdewam dike. Lê xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyê jî ji xwe dibêjin ew ê li ber xwe bidin heta dawiyê. Yanî her tim dirûşmên berxwedan jiyane berz dikin û dibêjin wê êrîşên dewleta Tirk ji xwe seriyên serî yanî Biborînin. Xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyê serî ji dagirkeriyê netewînin. Belê temaşevanên me eger nûçegihanê me Ehmed Umer ji Amûdê amade be. Belê temaşevanên me Ehmed Umer na amade ye. Em ê hewl bidin ku Bi wan re têkefin têkiliyê. Belê temaşevanên me bi riya telefonê jî Doktor Xalid Dawud Hevserokê Desteya Tenduristiyê ya ya Kantona Cizîrê bi me re amade ye. Doktor Xalid roj baş ji te re. Ji xwe dewleta Tirk a dagirker ji sê rojan ve êrîşî Bakur Rojhilatê Sûriyê dike. Me bîr xist jî di van êrîşan de navendên xizmetê cihên sivîlan dike hedef. Ji xwe di nav van êrîşan de jî nexweşxane û xalên tenduristiyê dike hedef. Doktor heta niha çend xalên tenduristiyê hatine hedef girtin û zirarek çawa li wan bûye? Roj baş serçava ve hela sehla. Bi rastî ev heye sê roj weke ku Erdogan û cêşê Tirkiyê êrişî Bakurê Sûrî bi giştî û Cezîrê bi taybet dike. Ji xwe weke nuqtê me yê tibî, misteşfe, merkez û meheteyê oksîjenê jî bûne hedef. Li Qamişlo bi rastî merkeza me ya esasî me di gotiye de mamela oksîjenê ya herî sereke bû ya ku hemû meşefiyê xas û ê me yê am û eskerî û heyva sor oksîjenê dan dikir. Taqeta wê zêdetir ji 300 qenînî oksîjen bû rojê. Ew bi giştî hate sekinandin û li wê derê jî cihê şiştine gurçikan ji xwe eynî merkez bûn, di eynî hewş de bûn. Ew jî tadek zirareke gelekî gelekî mezin lê bû, yanî 50% ew jî tade lê hatiye. Yanî kar bi giştî li her du ciha hatiye sekinandin. Belê doktor, ji wan navendên ku hatin hedefgirtin rojane xelk çiqas sûd ji wê ji wan navendan digirt? Hevela hêja ji xwe heta me oksîjenê ew naya sereke bû Cezîrê giştî de. Yanî ya herî mezin bû û meşafî xas û am û navendê me hemû bi giştî texziyet kir. Ew ji binî ji nav çû û ya dî jî cihê şiştina gurçika ew nexweşê me bi giştî heta 65 nexweşa Em dibînin di heyvê de yanî heftiyê 200 celse, heyvê 800 celse li wir dihate dîtin. Mixabin ew jî hate hedefgirtin. Ew jî qismekî mezin ana eta bû, ew jî tamîr û kar û siyanişê vê. Belê Doktor Xalid ez vê yekê jî bipirsim. Hedefgirtina navendên tenduristiyê dê bandorek, dê zirarek çawa bigihînê xelkên herêmê? Bi rastî zehmetiyeke gelekî mezin em ê bikişînin. Ji xwe bi taybet nexweşê şiştina gurçika win dizanin yanî heftiyê sê cara gerek gurçikê xwe bişon. Ev ne jî yanî bi rastî muşkileke gelekî mezin e. Em zanin navendeke rejîmê li vê derê heye lê ew jî ji derveyî kar e. Bi rastî niha em tenê fikir dikin nexweşê xwe bigihîne Hesekê yan jî Dêrikê heta ku em karibin navenda xwe cihaz bikin ew jî zehmetiya wê ne gelekî heye. Hûn dizanin nexweşê şiştina gurçike çiqasî zehmetiyê dikişînê di çûn û hatina xwe de. Bi giştî yanî zehmetîke pirê wê rêkişandin wexta ev êrîşê hene berdewam bibin xaseten ser nuqtê me yê tibî. Ji xwe mişkila kehrebê hûn dizanin, meseleyê mazotê hûn dizanin. Yanî em tenê niha ser muwelida kar dikin ew jî heta çiqasî wê karibin bi rastî em vêna nikarin bi we re Tekîd bikin yanî ji we re. Doktor Xalid derbarê van êrîşan de heta niha tu rêxistinên tenduristî yên cîhanî têkilî bi we re danîne? Na, bi rastî ti têkilî bi me re çênebûne heta weke roja îro. Hûn bêdengiya van rêxistinan bêhelwestiya wan çawa dinirxînin? Qedê hevala hêja em bi tundî şermezar dikin ji xwe weke Desteya Tenduristiyê li Cezîrê û hemû îtîhadat û Heyva Sor û beşê me yê mehan tibiyê duh beyaneke tendîdê jî hebû eyn li navenda şiştina gurçika û cihê oksîjenê me de bi giştî hemû me şermezar kirin ber ku bi rastî bêdengiya wana îro bêhtir êrîşê Erdogan li ser me zêde dike. Belê Doktor Xalid Dawud ez dixwazim vê pirsa dawî jî bikim. Weke Desteya Tenduristiyê bangên we çi ne di heman demê de ji bo ku ev cihên ku hatine hedef hedefgirtin û zirarek bi wan bûye ji bo hûn çareser bikin Desteya Tenduristiyê di nav tevgerek çawa de ye? Bi rastî niha ji xwe em ser kar û xebatê xwe ne. Û em ê hewl bidin înşallah demekî gelekî nêz de bi alîkariya hevalan û nîqaşatên hinekî çêdibin ji bo meselê oksîjenê jî em ê çawa wêna jî çareser bikin. Danûstandin hene ser van mijarê hene. Înşallah demek gelek nêz di xilalê vê hefteyê de em ê karibin. Xelekê ji bo va cihe bibînin û ya muhim navenda şiştina gurçika ye. Ji ber ku nexweşê me bi rastî wadayê wana wê gelekî xirab bê ku zêdeyê hefteyekî di ser we re here bê şiştin. Bangên we çi ne Doktor Xalid? Ê bangê me wela em dibêjin ino ev tehalif serî de û û siha alemî mezimatê hiqûqê însan yanî bi rastî ev bêdengiya hinekên nayê qebûlkirin em şermezar dikin mudaxile bikin karibin hetekî ji va êrîşê hena re deynin va êrîşê hovana ê ku bi rastî tên îtîbarkirin ceran herb di heqê însaniyetê de. Belê Doktor Xalid Dawud Hevserokê Desteya Tenduristiyê ya Kantona Cizîrê tu biriya telefonê bi me re bû em te spas dikin. Belê temaşevanên me niha jî ji Amûdê nûçegihanê me Ehmed Umer bi me re amade ye. Ehmed roj baş ji te re. Duh li dijî navçeya Amûdê, navçeya ku tu lê jiyan dikî jî êrîş bi dijwarî pêk hat. Li wir jî xalên asayîşê hêzên ewlekariyê hatibûn hedefgirtin. Tu hinekî ji me re behsa hûrguliyên êrîşa duh bikê. Niha rewş li Amûdê bi çi rengî ye? Her wiha helwestên xelkê li hemberî van êrîşan çi ne? Kerem bike. Belê, silav û rêz Lîlav. Yanî di hemwextî ku xelkên Amûdê bi rêza çalakiyên xwe yên li dijî êrîşên dewleta Tirk a dagirker yê ku di 25ê Kanûnê de li dijî navçeya Amûdê li dijî cihên xizmetguzariyê, cihên binesaziya herêmê yê ku li navçeya Amûdê hatibûn pêk ew êrîşên ku hatibûn pêkanîn li ser saleya Kerem û ew mameleya paqijkirina nîskan û hem mameleya Rojhilat ya Zeytûnan Duh carekê din dewleta Tirk a dagirker di danê êvarê di demjimêr heftan de carekê din êrîşên xwe li ser navçeya Amûdê pêk anî. Êrîşa yekem jî li ser benda kontrolê ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya ku dikeve rojhilatî navçeya Amûdê. Ew benda kontrolê jî ku dikeve ser ya Qamişlo û Amûdê de ku çi seyareyên ku tên ew erebeyana tên kontrolkirin, ew barhilgirên ku li ser wê benda kontrolê re dirin û tên, ew têne kontrolkirin da ku ewlehiya navçeya Amûdê biparêze. Do ji aliyê dewleta balafirên dewleta Tirk a dagirker ve di demjimêr heftan ve hate topbarankirin. Piştî wê bi çend xulekan tenê carekê din benda kontrolê ya hêzên ewlekariyê li ser rî vê carê li başûrê navçeya Amûdê li ser riya Amûdê û Hesekê jî hate hedefgirtin. Di hemwextî wê de jî doh carekê din xelkên navçeya Amûdê dîsakê li hevdu kom bûn û li hemberî van êrîşan derketin. Ji xwe doh di danê êvarê de jî li vê derê li çerxereya Şingal ya ku dikeve başûrê bajarê Amûdê li ser ya Hesekê de xelkên Amûdê li vê derê kom bûn û helwesta xwe carekê din li hemberî van êrîşên dewleta Tirk a dagirker dan. Yanî ez dixwazim çend gotinan ji helwestên wan yê doh bidin nîşandan. Ji xwe li vê derkê doh me çalakiyên wan yan jî bertekên wan yên hemberî van êrîşan me şopandin. Ez dixwazim bi vî rengî ji te bidim xuyanîkirin ku helwestên wan çi bûn. Yanî ya girîng ew bû ku doh gelek kesayetên serbixwe û siyasetmedar jî tevlî nava xelkên bajarê Amûdê bibûn û hatibûn li vê derê ku helwesta xwe nîşan bidin. Yanî wê yekê dibêjin ku dibêje niha ragihandina cîhanê balê nakişîne ser wê yekê ku Erdogan êrîşên xwe yên qirkirinê li dijî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dide kirin. Lê niha hemî ragihandin balê dikişîne şer ser şerê Xeza û Îsraîlê. Erdogan jî vê yekê baş dizane ku ragihandina cîhanê vê balê nakişîne ser kiryarên wî yên derheqê Bakur û Rojhilatê Sûriyê de. Ji ber wê yekê jî rehet rehet bi balafirên şer, bi balafirên bêmirov hem bi tang û topan êrîşî Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike û wê yekê jî dizane ku eger xelkên cîhanê yan jî welatên cîhanê daxwaza rawestandina kiryaran li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bike, helbetî wê ew ê jî daxwaza rawestandina şerê li Xezayê û Îsraîlê bike. Ji ber vê yekê jî cîhan êdî li hember kiryarên dewleta Tirk a dagirker bêdeng maye. Her wekî din jî ez dixwazim bêjim ku helwesta wan jî ew bû ku Hedefgirtina binesaziya herêmê bi taybet cihên sivîl nexasim ku hemwextî êrîşa li ser bendên kontrolê yên hêzên ewlekariya hundirîn. Dewleta Tirk a dagirker êrîşî du malên sivîl li navçeya Dirbêsiyê jî kiribû. Ew jî tirs xistibû nava dilê sivîlan de bi taybetî ku malên sivîl vê carê kiribûn hedef. Ji bilî hedefgirtina bendên kontrolê, ji bilî hedefgirtina kargehên xizmetguzarî vê carê malên sivîlan li Dirbêsiyê jî kiribûn hedef. Xelkên navçeya Amûdê siyasetmedarên li vê derê ew digotin ku eger dewleta Tirk a dagirker bi vî rengî malê sivîlan dike hedef wê demê rê û rêbaz ji zagonên navnetewî yên li di derbarê mafê sivîlan de nehiştine. Ji ber wê yekê jî di destpêkê de bang li welatên yên garantor yê qaşo ku li vê derê garantoriyê dikin Rûsya û Amerîka kir. Ku êdî bes e ji bêdengiya xwe derkevin, heger di nava vê bêdengiyê de bimînin tê wê wateyê ku Amerîka û Rûsya jî bi şirîkên van kiryaran û şirîkên xerakirina binesaziya ya herêmên Bakur û ya herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne. Bi vê yekê jî bang li hikûmeta Şamê jî kir, gotin yanî tenê helwesta xwe ya temaşekirinê zêde dirêj neke û gerek hikûmeta Şamê jî helwesteke cidî di derbarê van êrîşan de bide, ji ber ku herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê beşek ji Sûriyê ye û jê nayê perçekirin. Gerek hikûmeta Şamê jî ku yanî çawa hikûmetek rawa ye di nava Sûriyê de, gerek ew jî helwesteke cidî li hemberî van kiryarên dewleta Tirk a dagirker bistîne. Yanî bi giştî jî doh di danê êvarê de her du bendên kontrolê yên Başûr û Rojhilatî navçeya Amûdê hatibûn topbarankirin. Doh xelkên Amûdê li vê derê kom bûbûn û bi giştî helwesta wan bi vî rengî bû Lîlav. Belê gelek spas nûçegihanê me Ehmed Umer tu ji Amûdê ji navçeya Amûdê tu bi me re bû spas dikin. Belê temaşevanên me wekî ku peyamnêrên Me jî ji were ragihandin. Duh êrîşên dewleta Tirk a dagirker li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyê pir dijwar bû ji xwe di nav van êrîşan de ji bilî hedefgirtina navendên xizmetê, xalên tenduristiyê, nuqteyên hêzên ewlekariya hundirîn, malên sivîlan jî vê carê hatin hedefgirtin. Li navçeya Dirbêsiyê du malên sivîlan ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve bi balafirên keşfê hatin hedefgirtin. Ji xwe ji destpêka êrîşan ve ji beriya niha bi sê rojan ve heya niha di encama êrîşên dewleta Tirk a dagirker de ku bi balafirên keşfê li dijî herêmê pêk tên. Heya niha li gorî daxuyaniya bîlançoya ku Rêveberiya Xweser jî ragihandiye 8 sivîl şehîd bûne. Zêdetirî 11 angan bêjin bi dehan sivîl jî birîndar bûne. Ji xwe li hemberî vê yekê jî civaka navnetewî hêzên qaş û ku garantor in li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bêdeng in li hemberî van êrîşan tevî ku ewqas bang jî tên kirin li pêşiya çavên wan malên sivîlan navendên xizmetê tên hedefgirtin lê bêdeng in tu helwestî nîşan nadin. Ji xwe li vê derê Mesedî jî li herêmê bang kiribû li aliyên bang li aliyên Sûrî kiribû ku ji bo rê li pêşiya van êrîşan were girtin sînorek ji êrîşên dewleta Tirk re were dayîn. Divê aliyên Sûrî hevgirtina xwe xurt bikin, helwestekî cidî nîşan bidin. Ji xwe temaşevanên me ji sê rojan ve heya niha li gorî ku em ji we re radigihînin Her li gorî dîmenên ku nûçeganên me ji herêmê jî ji we re radigihînin, hovîtiya dewleta Tirk a dagirker ku li dijî Bakur Rojhilatê Sûriyê li dijî gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê dide meşandin, dide xuyakirin ku gihîştiye kîjan astê ji hovîtiyê û qirkirinê. Belê bînerên me li vê derê em digihêjin dawiya bernameya xwe. Her şad bin.